Komeleya mafê mirovan û piştgiriya bi mazlûman re mazlûm derê li ser mafê mirovan panelek li darxist. Ji ber ku dîroka panelê beriya kuştina Serokê Baroya Amedê Tahîr Elçî hatibû amadekirin, diviya bû Elçî jî wekî axaftvan di vê panelê de bûye. Lê ji ber ku Tahîr Elçî di 28 mijdarê de hate kuştin, di şûna wî de hevjîna wî Türkan Elçî beşdarê panelê bû. Ji ber vê yekê jî panel di atmosferekî hestiyar de pêk hat. Faili meçhullerin akıbetini yaşayacak gibi geliyor bana. Ez ditirsim ku doza qetilkirina hevjînê min jî weke doza kuştinên kiryar nediyar di tariyê de bimîne. Lewra ev sê heftîne ku bihirîn bi ser de lê hêjî kiryar nehatiye girtin. Lê pirsîneke birêkûpêk tune ye li serê. Acizim, xemgînim, lê ne kîndarim. Lewra Tahir Elçî jî ne kîndar bû, tim aştiyê diparast. Ji bo ku em ji vê atmosfera tundiyê xelas bibin, divê em xwe ji wê kîndariyê dûr bixin. Hevalên wî yên parêzer jî di panela mafê mirovan de qala jiyana Tahîr Elçî kirin û gotin Kurdistanê parêzerek xwe yê hêja ji dest daye. Kurdistan davekî xwe delal henda kir. Kurdistan hukûmetekî xwe hêja henda kir. Me jî dostekî xwe henda kir. Hevalekî xwe. Mirin, ji vî welatî barkê here edî. Edî bes e. Barkê here ve negereke. Dema panel bi dawî bû li ser jiyana Tahîr Elçî sînevîzyonek hate nîşandan. Lê hevjîna wî Türkan Elçî ji ber ku pir hestiyar bû, nexwest sînevîzyonê temaşe bike û ji salonê derket. Gönül Morkoç, Rudaw, Amed.